Belê temaşevanên birêz li ser berdewamiya birîna avê li ser bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê ji aliyê grûpên çekdar yên ku li serê Kaniyê dimînin bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Beşar Emîn endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya gotûbêj bikim ji bajarê Hesekê bi awayekî rasterast tevlî me dibe birêz Beşar hevdema te baş be krîza avê li bajarê Hesekê berdewam e ketiye roja xwe ya 22 de xelk bêzar bûne xelk di rewşek xirab de derbas dibin ji ber birîna avê ya berdewam. Bi nerîna te sedema sereke ji derketina krîza avê li bajarê Hesekê çi ye? Tu li çi vedigerîne vê krîzê? Walla ew yanî xuya yî mane ew wek we kerem kirî ew ji wextê ew grûpê çekdarî bi rastî ketine bajarê Serêkanî û bi destî wan ew medexa a dexa Elok heye bin destî wan ji ji roja roj di hetanî anha jî yanî ew av bi rehetî û bi duristî ew avaya nehatî illa qut bûyî û heger cara hatî jî weko di rapora wer derbas bû cara hatî jî bi rastî taxna taxtiyet ku taxna jî taxn ji cihê mehrûm dimînin û îro wekit car dî di raporê de bi rastî ev 22 roj av nehatî ji wê derê û ez dibêjim di qewanînê dinyayê tevdî de di ê Umel Mutehîde li cem alemê de yanî qewanîne hene mesela emn el maî dinazimînin Umel Mutehîde dê li cem heta niha ana meşakilê avê gelek in di dinyayê de bi rehetî hel dibin berî niha jî meselê meselê şerê avê bi rastî şerê avê ew wek bê herba herbil miya gelek dewlet dijî hev dikirin fitrakê Tirka dewleta Tirkî dijî Sûrî dijî Iraq dikir û heta anha jî pir cara lakin ewaya jî ewaya jî dihat tenzîm kirin û di Umem Mutehîde derê hat di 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 tîfaqata din tişta geriyan tîfaqa Helsinkî tîfaqatê din lê vir geriyan ev mesel bû ji bayê mualecet kirin îro eva hanê muxtelifên heta ji wan ana an hewa qediya a sed nehr rahî nabêna Etiyopya nabêna Sudanê û nabêna Misrê de yanî ew ev meşakil qewanîn hene hel dikin. Eva hanê muxtelife muxtelife gelekî ji wê ya eva ya ava me yê bîrê me ne û kareba me yê û avê nadin me yanî a dijî ava vexwarinê taybetê taybetmendî ku wê heyî ava vexwarinê çê nabe me re yanî wek yekê wek yek heyatê ser yekî qut bike eva ya eva ya tê hesebê ceraima eva ya ne ne ino mesele muxalefakî ya tiştek ev î'tîbar kirin ceraima Mesela avê ginayê heceta derdixînin dibêjin ka bera karebê bidin me karebê bidin me em ê avê bidin wan. Dibê karebe Xwedê girevî ne ji xwe re em dixwazin. Em dixwazin carkê digotin ji bo enefata. Me pirsî nêzîk do min pirsiyê dibê yaxî ev bîr in ev enefetê tune ne ev bîr in ev xetas in vana. Her bîrek her bîrek yanî her bîrek kemiyat mezin ji kareba jêr lazim e dibêjê me Birêz Beşar, eger tu dengê min dibihîze, tu dibêje ava me ye, elektrîka me ye, bîrên me ne, lê tevî vê yekê jî krîza avê li bajarê. Sî bîr in, sî bîr sê gêga, pênc gêga, 10 gêga jêr pir e me sî gêga bay dayî wan sisiya sisiyê istixdam kirin di di çend bîra de û û 27 gêga bay divê jî ev ji xwe re birin yanî ev ji xwe re istixdam dikin di mesel ji xeynî vê jî wextê ew ava gitê jî di boriya de li cîna li cem ew borî qul kirin ji xwe re istixdam dikin ji bo zîraetê ji bo tişt pişta ji bo xwe meselê xwe yî xas nahêlin av bi rehetî xweşkayî bê Hesekê. Ev heye mişkîlake bi rastî. Ev heye tê xwestin yanî me me wek bêjê xortê me li va derane wek me'rûdekî çêkirin ji Umem Mutehîde re gigilîkî bikin tewaqî kom dikirin nizam çê ihticacek heye em bala xwe dênê li ser internetê lakin em loma ji ji hevalê xwe jî dikin ê di îtîlafê de ji wan re bê gotin ev mesela hanê ez şexsiyem Doktor Hekîm re iştexirîm wek naibê reîsê îtîlafê hinek tişt ne wadih bûn min jê baş tewdîh kirin soz dayî me wê vê ev meha bê ew ne vê ew demek kin ne meha bê divê divê demek kin de ew ê wan bibînin ser vê mijarê şolkî kabine çi pêr derket. Yani bi rastî jî ev tişta divê tiştekî gelekî xerab e û gelekî millet aciz baş e. Dewleta Tirkî heger tu dewlet heger te ihtilal kiriye heqê ew ew ciyê muhtel heqê wê heye ku tu jêr hacatê wî jiyanê bi temîn bike. Heger tu ne muhtel e ev kesê hana ê bindestî te ava wan xeyê ava wan teslîmî wan bike. Îdare ava menteqê teslîmî de xelkê menteqê bike bi kareba wê bi tiştê wê vê. Îşê wan bera jê tune bi bera sî bîr in. Wextê her sê bîr tên dexandin 24 saeta mefrûd av li Hesekê ye 24 saet. Îro ev bîrane bi rastî jî ew haceta karebê jî ew ji xwe dikin hicetek û ji bo karebê dixwazin ji bo xwe û karebêk çi jî bidin wan xuya yê ev mesele ji ber ê ji mir tekîd kir got 30 gigabayt got têra gelek gelek bîr dike yanî xetas in ne wek ew dibêjin enefene nizanim çend tiştekî wa tune. Te behsa rewşa xelkê bajarê Hesekê jî kir û niha di rapirsiya me jî dihat. Xelk gilî û gazinan dikin, xelk di rewşek xirab de derbas dibin. Behsa rewşa xwe xirab dikin ji ber berdewamiya birîna avê bo demek dirêj wekû beriya niha jî min got ev 22 roj derbas bûye û ev krîz ne tiştekî nû ye. Yanî ev serê çend heyv in û ev krîz derketiye tevî ku beriya niha Em bêjin çareseriyek destpêkî ji vê krîzê re hate dayîn ku her serê çend rojan av li ser çend taxan were belavkirin. Lê dema ku ev çareseriya destpêkî jî çêbû xelk ne geşbîn bûn. Xelk di tirsekê de bûn ku ev em bêjin çareseriya destpêkî negê serî û em bêjin pêşbîniya wan jî giha serî rast derket. Ev çareserî Negiha serî. Bi nerîna te wê çareseriyek guncaw ji vê krîzê re were dîtin yan jî wê berdewam be û eger berdewam kir heta kengî wê ev krîz berdewam be li ser bajarê Hesekê? Niha carkê hat gotin ku ew ê ew ê li Xalid ew ê bîra bikolin û wê mintiqa Amûdê wê dexm bikin Hesekê ew meşrû sekiran. Ana vay li Hime li va nêzîkî Hesekê Ala esas ino gelek bîr kolanê bes ava wan ava wan dibêje anha meşrûê 50 bîrî heyî bikolin li nêzîkî Hesekê dibêje ava wan belkî ji vexwarinê rê yanî mumkine mumkine îdare bibe bes ne ew ava tedî hetanî ana ew jî 10 bîr dibêje încaz kirine ew bîrana jî anha di tecrübeyê de ne diceribînin ka hetanî ka heta çend roj ew tecrübeyê de be em wê jî dizanin. Dûr ew deh bîrana wê têra çi bikin yanî ji Hesekê rê û dûr ew av jî ne gelkî û we kerem kir di rapora we jî dihat bi rastî ew bîrê gil Hesekê hatine kolan ew jî giş wê taqa lazim tevî li nayê vexwarin tevî îstixdam dibe ji şuştinê jî gelkî bikêr nayê şuştina cilan jî bikêr nayê şuştina erdê jî camêrekî got ku heta lewnê bila tawçika dixeyidîn ew jî rast yanî. Yani ev av ev av hacetek hema çêtir ji tunebûnê ne tişkî nikar bike. Ava wan jî ava wan ha ji xeynî vê jî ev pirbûna kolana bîra ji li Hesekê gihiştî dereca eno mensûbê wê daketî yanî ana ana bîrê di bîrê di Hesekê bîr li hewşa min de heye mensûbê wê daketî yî. Mensûbê daketî ne wek berê bixa wê ne wek berê kêm bûyî gelekî yanî bi zorekê hinek tişt ji ber hacetê me diqedî. Bî ew bîrêk tên kolan jî anha 10 bîr me got ku tecrübe denê heta ew jî bên nexera bi başê bes ez bawer nakim ge ew ê karibin vexwe ji ber tebîa hezek ava wê şor ava wê yanî filsî ava wê emlahê wê ne tebîî yanî yanî heta ê irtîwazî yani ê sethî bî ava Hesekê ne gelekî meqbûl îca cûd hene bes ême em bêjin gerek ev tişt berdewam nebe gerek hebin ê meselen dewletê mezin Umem Mutehîde gerek gilî bibin ser mustewayatî bilin انه ev mesela hanê meselake ne şuxlê ne şuxlê mesela emn el-ma'i û ser meselê zîraetê û nizan çi ev heya muharebake ev heya yani ev heya ji ceraima tê îtîbar kirin wextê av ser xelkê qut bibe ji ceraima yê em bêvînê bi karek bibe vî îtîcayê karkî bi ciddiyet bi hezekê û tiltebir û rîfê wan zêdeyî milyonek insan muanatê îro dikin ji mesela. Behsa aliyê navdewletî dike, tu dibêje pêwîst e netewên yekgirtî be, aliyê navdewletî be destwerdanê bike ji bo dîtina çareseriyekê. Baş e, aliyên peywendîdar, aliyên berpirs li Rojavayê Kurdistanê ne pêwîst e, ne erk li ser wê ku çareseriyekê ji vê krîzê re bibîne û bi nerîna te karî vê krîza avê çareser bike zûtirîn dem di ya na? Tu çi pêşbînî dike? Walla ez dibêjim, ez dibêjim yanî wacibê her yekî ne ne cîhet ne şert kurd bê ew ne şert nizam çi bê. Wacibê cîhat munezematê însanî, munezematê hiqûqî, munezemat yanî wacibê tev dayî teherrikekê bikin û ez dibêjim jî yanî gerek gerek dereca ewil gerek îtîlafa me gerek karekî cuhdekî bikin di vî warî de. Du gerek bi rastî jî em hêvî dikin ki herêm jî alî me bikin di vê meseleyê de ji ber ki yanî înqaza milet înqaza xelkê î ne mesela yanî milet Milet muanek mezin dike, wê bigihê dereceyekê ku nexweşî pir bibin, wê bigihê dereceyekê ku mirin çêbibe, wê bigihê dereceyekê ku bi rastî jî ezma wê her der tehqîqatê wê zêdetir. Belê gelek spas ji bo yê birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji bajarê Hesekê tu li gel me bû zor spas li ser amadebûna te.